Temaşevan hêja her li ser gera siyemê ya danûstandinên Cinêfê ji bo ku em bêtir bizanibin çi nû heye li Cinêfê niha me bi awayekî zindî biçin cem e mamosta Fuad Elî ku endamê desteya danûstandinan yê opozisyona Sûriyê di di danûstandinên Cinêfê de dema te baş bi mamoste. Mamoste Fuad em dixwazin bizanibin ku danûstandinên Cinêfê gihiştiye kûydekê. Belê du ev du civat bi dîmistora tê çê dikin em hatine lê do bi rengekî cidî em guftûgo kir ser em ê çawa karibin Sûriya bê ava bikin. Fe du nerîn hene dûrî hev di navbêna rikberiyê û di navbêna rejîmê. Heta îro ew nerînana mixabin nêzîkî hevdû nebûn. Em dixwazin heyetek bê avakirin, her tişt di destê wê de be, destûr bê sekinandin a rejîmê, îlana destûrî ye kar bibin pê û selahiyatê reîsê cumhuriyê giş destê wî derkevin û dewra wî nemîne û ciyê wî nemîne di birê wê heyetê. Rejîm ne wilo lê dinere, rejîm bi rengekî dibîne, destûr heye, perleman heye, serok heye, em karin bi rengekî vê guhertinê bikin, destûra Sûrî bixwazin çend xala jê biguherin û hinek hikûmet hevbeş çê bibe ji beriyê rejîmê û zêdeyî vî hawî li cem wan tune ye. Ev ew ê bihêle îniya bê em ê têkevin derfetek gelekî teng. Çar civat hene ew ê li ser heyet hukum be û guhertina siyasî di hundirê Sûrî de be. Lê ez wek nûnerekî şanda beriyê me, ez bêhêvî me tu nêzîkbûn çêbibe di navbêna nerîna beriya Sûrî û di navbêna rejîmê. Fe mufawedat ew ê têkevin qonaxeke teng. Di wê dera de heger ev grûpê dewlî yê ke melefê Sûrî rahiştiyê ye ew 17 dewlet û Yekîtiya Netewî û Yekîtiya Ewropa û Camîa Erebî heger Pakistana nerînek din nedin ev di baweriya min de dan û stendin di vî warî bimîne ew ê bigihê dawiyê û wê ji ber hev jî. Belê mamoste Fuad hat ragihandin ku şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stêvan de Mistura pêşinyareke pêşkêşî we kiriye ku serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed bimîne li ser desthilatê. Ta çi radeyê ev yek rast e û nerîna we çi li ser vê yekê? Belê rast e Dîmistora got ez ne raya xwe nerîna xwe dibêjim, em hinek dibêjin, gelo ew hinek jî ji me re negot, gelo hinek ji beşê rikberiyê ne wê şêwrê ne wila rejîm gotiye ku hûn yanî riya herî nêzîk serokê komarê sê niwaba hûn deyne jê re û ew selahiyatana ê di destê reîsê cumhuriyê de têkevin destê wan her sê niwaba û kar li gor wî wî warî jî hikûmet bê avakirin. Ev nerîn negot ji kî bûye lê ez dibêjim ev nerîna rejîmê ye. Ev nerîn nayê qebûlkirin yê wê deran bi şêr xwe nayê qebûlkirin. Fe ji ber vê yekê jî em dibînin em ê herin qonaxek din. Dîmistora dibêje ka heyet hukum berî distûr be ya distûr berî heyet hukum be, divê em ji vê pirsgirêkê xilas bin. Me bi zelalî got me got divê heyet hukum ava bibe, distûr bê sekinandinê rejîmê, îlana distûriyê pêk bê, dûr komîtek kongirek bê avakirin, ji hundirê wê kongirê meclisek tesasî ji bo distûr çêbibe û ewaya distûr çêke. Em di vî warî de dibînin rejîm dûrî vê xalê ye û ew ê xwe nediber jî. Belê mamoste, li ser hikûmet avakirina hikûmeteke veguhêz li gor hin agahiyan ku hatiye belavkirin ku opozîsyon qebûl kiriye bi hin endamên rejîmê yên netawanbar ku hikûmeteke veguhêz ava bike. Ta çi radeyê ev yek rast e? Rastiya vê yekê heye? Na, tu rastî ji vêya tune yê. Ev pirsek ji Salim Muslit hat kirin, got ew hikûmeta bê avakirin ew ê di navbêna me û rejîmê de be. Lê vaya pirsek ragihandinê bû, ne pirsa Dîmistora bû. A Dîmistora wek min ji wer şirove kir. Heta em ne niha negihaştine ke em bi hevdû re Wê heyet hukm ava bikin heya em hikûmetê çêkin. Ev pirsek ragihandinê bû gelekî şaş hat guhertin gotin. Belê mamoste li ser binpêkirina agirbestê li Sûriyê tu gengeşekirin hat li ser vê mijarê we gengeşe kir mijara binpêkirina agirbestê li Sûriyê ji ber ku Mihemed Elû ji aliyê xwe ve dibêje Ku wan taxa Şêx Meqsûd tobaran nekirine. Belê, we ji bo agirbestê du pirsê tenê, yek Şêx Meqsûd û yek ji bo agirbestê di Sûrî de. Yanî me ji Dimistora re got we di warê mafê mirovan diyê de rewş gelekî bi şûn diçû, diha Edarê de. Kir ku ji a Şubatê a Nîsanê xerabtir e, anha agirbest têv derê û tiştekî gelekî zeîf mayê, belkî cebha a cenûbî di wek divê mayê, lê a bakur şer berdewam e û bi rengekî gelekî xurt û di warê mesela gihandina xwarinê hinek bajar re ew jî hîna çênebûyî wek Dareya, wek Zebedanî, wek Ghûta ew jî Negihaştiye yê. Di warê berdana girtiya de ew jî tu kar nebûye. A Şêx Meqsûd me Mihemed Elûş dît, tekîd kir, ne wî tenê gelek bi batê din in û kîmyayî li cem cêşa li cem van fesailana tune ye. Û tiştê heye sewarîxê girad in, hinekî tadîlat kirine, agirê wê gelekî pir e, ew diqeta wê jî tune ye. Ew jî naye em nasemehînin îstixdam bibe di ciyê kesê sivîl tê de. Zîrê merovî xwe şaş kiriye, ev berdayî û anha ciyê guftûgoyê ye, danûstendinê fêr dikin, sedema ge ev kar kiriye ji bo çî? A du da got ê me em amade ne wexta ge hûn karin hinekî ji PYD'ê bibînin ge em bi hevdu re kesê sivîl ji nav şer bidin alî. Bi rastî me got ê me kesekî ji me re negotî û em wek dibê ne muxewel in em ji dêvla PYD'ê guftûgo bikin. Berê hûn û wan wesê çar peyman bi hevdu re imze kirine û hûn gihaştine Xalnî bi hevdu re hevbeş piştî şerekî dîsa hûn karin wan bibînin li ser erdê karibin li hevdu bikin. Me em dixwazin ev kesê sivîl nebin qurbana şerê we. Belê mamoste Mihemed Elûş li ser tobarankirina taxa Şêx Meqsûd bêje ku tax nehatî tobarankirin. Na, tax hatî tobarankirin û kesê sivîl jî hatiye kuştin. Û ez dibêm belkî Eloş wilo negotiye, lê gotibe jî xwe şaş Mamoste, kiriye. mebesta min topbarankirina kîmawî mamoste Fuad. Erê, a kîmyayî dibê kîmyayî li cem me tune ye. Ez û Doktor Hekîm em wan rûniştin, li şera rûniştin, got kîmyayî li cem me tune ye heya ta dîbe. Tiştê heye top li me çêkirine, ev topana di xeta wê tune ye. Avên bînayetekê de yek bikeve. Ev li cem kesê nabe li ba kesê sivîl tê de bin evana bên bi kar bên anîn. Me qala kîmyayî nekiriye û peye de ji xwe re gotî kîmyayî bera zibata bînin, bera laşa bînin, bera xelkê bînin. Ev propagandake li ser me dibe, ev kîmyayî nehat îstixdamkirin, ji TAK'ê dixwazin, ji ENKS'ê dixwazin. Belê gelek spas ji bo mamoste Fuad Elî ku endamê Desteya Danûstandinên yê Opozisyona Sûriyê ku til gel me bû gelek spas.